Peyamnêrê Rûdawê Horvan Rifat li Cindirêsê ye. Çû taxa kevin ya vî bajarî dibîne gelek tax bi temamî wêran bûne. Xelkê wê taxê dibêje bi dehan mal li wê derê xerab bûne, wêran bûne, têk çûne. Ji bo avakirina xaniyên xwe jî dixwazin hinek hebin alîkariya wan bikin. Kalemêrek dibêje ew tenê dixwaze çadir ji bo wî were pêşkêşkirin. Çadirek be jî xem nake. Ji bo ku li tenişt mala xwe wê çadirê deyne û tê de bi cî bibe. Çima? Dibêje ji ber ku ez dûrî mala xwe bikevim wê mala min talan bikin. Em ber miletî xwe dikevin. Em ne li ber xwe dikevin. Malin heye dehe kulfet. Malin heye heşt kulfet. Ela sadê milet be. Milet gî çû. Ekê ba xwe tena pêş kim. Ekê ba zêdê pêş kim. Rihmê Xwedê bes e. Rihmê Rebbî alemê. Wekî gotî malê me gî seqet in. Malê lawî min gî hedibî. Ê qîzê min gî çû. Ê birakî min gî çû. La xweş in. Elhemdullah xweş in. Rehmê Xwedê. Ha ha berxê min haba, pezî min haba, malê min rizayê min gîl bire. Herim bila pare gî nehebe here ya. Enorm e. Yani talebe te çi ne dede çi? Talebê me ya axî îxasî bila wek xelkê belokin. Nadin me bila nedin me. Bes bila çodirkê me dem tê de rûnin. Tehban halê me tehban e xeyo. Ela seadê me be. Di 80 dewarî min çi jî ev jî çû. Fezê min kok min nema ha pirs ke. Dixwazim deam duwelî ji Cindirêsê re were rakirinê mala re bê. Naxwazim milet derê. Ez naxwazim milet ji malê xwe derê malê xwe de bimînê. Em dixwazin rabê. Cindirês rabê, mal çêbibin, gî çêbibê. Em naxwazin hen çadira, gem têkevin çadira cindirês talan dibê. Xapamîş dibê, gî dibin çadir, ji qulbe û şimal gî tê dikevinê. Ji ber erdheja şeşê Şibatê vê mehê bi sedan avahiyên Cindirêsê wêran bûn. Peyamnêrê Tora Medyayî ya Rûdawê Horvan Rifat çû taxeke din ya Cindirêsê. Çû ku derê? Çû taxa pîşesaziyê, Sînaa. Li wir kê dibîne? Welatiyekî dibîne navê wî Îdrîs Ezîz e. Xelkê wî bajarê Rojavayê Kurdistanê re ye. Di mala wî de sê kesên wê malbatê di bin erdhejê de, di vê erdhejê de di bin kavilan de mane jiyana xwe ji dest dane. Şeş kesên din jî ji mala wî birîndar bûne. Îdrîs Ezîz ji Horvan re behsa wê serpêhatiya erdhejê ya nexweş dike. Jinê birê min Nebî mir û xwişk qîzên din mir di hemîzê de bî. Û jinê birêkî min ê din ê çûçik hew jî keman Şêro jinê Şêro hew jî mir. Bes royê Silefetê Hedimî ye di bin di bin de mabîn. Me bon dîfa medenî dikin kes nedatin. Era bîm sibe bî, era bîm çîn komprês kirî û edê kirî bon hevalê xwe kir heta ji min re daxistin. Yanî rê yekî ji me nekanî derxista. Yanî kes herîkariya te nekir. Rê yekî û didiyê kes sik nehatin. Madî rê sisiyê hatin cem me got kes heye me got me derxist me bi xwe derxist. Me bi xwe derxist yanî kes nehatin cem me. Çend kes birînar bû li ji em xaniye? Sisê sisê wefat bîn û şeş jî birîndar bîn me birin misteşfê. Birîndarakan çi te bûn? Xwişkê te bûn, birayê te bûn çi bûn? Birayê min herdek birîndar bîn bin axê me derxistin. Me ew jî heta sibê me hewna dizû derxistin yanî demê çar pênc saete me herdek derxistin. Û zorkên din jî me wekî heta nîro me gî derxistin. Kes nema me gî derxistin. Hevalên min hatin kirmanc bi me re hare kirin me derxistin. Ê me bir misteşfê me bir û din jî wefat bî me dixwar birin misetir bo. Babî tu nika rewşa çi ye ji misteşfê Efrînê wane? Ji misteşfê. Misteşfê Efrînê eh me bir Efrîn. Ew babê tu çawa ye? Bavê min naka temam e baş e bes birayê min naka misteşfê ka birine misteşfê nebî. Naka di misteşfê de hîn hûnîn dîza vederşî dîza birin. Basî yanî çîrokî ev şew bû bi Şefî ev erdhejê çêbû. We çi tan dekir saet çend rû de çi bû? Dem saet çar bîn çar çar rû kêm bî wana derna de bî. Heta min qiçik rakirin pênc zarok me hebîn. Rakir bi sekir mekin dihezî. Ez li jor bi xwe ez jor mam. Li jor ma da neketim. Min se kir jinê birekî min band dikir nebî wî rehmetî band dikir. Ew çaxa nemirî bî. Tim band dikir. Min got nebî kanî ye. Tim got nebî. Min got nebî kanî ye got nebî. Paşê min re got dengê xwe qut bî. Dengê xwe qut bî. Min paşê vê re got nebî kanî ye dengê xwe ku qut bî ew rehmetî bî çaxa kevir ser de ket rehmetî bî. Me qeçikê xwe hiştine bezî mana hewna gîde bina xwe dana paş me hewna van bavkî min çaxa gişt min me qeçik daxistin ê xwe ê dijî me van kirmanca hinek çend ehbab me hebî hatin cem min got çi bûye min got birakî min wan di bin de mane kevir û bêre hûnîn me derxistin hewna gîde va xwe de bîn û yek jî di bina xwe de çûçik bî di hemîsê dêke de filitî bî ew ji nava xwe de mabî. Pişta çend rozan hemî termên hate dirkirin? Du rowa. Du rowa kes nehatin cem me me bi xwe derxist. Paşê rêsî sî ewna hatin. Ê hatin me got me derxistine xelas îcab nakî. Li aîleya tu ji Cindirêsê kesî tir miriye yanî xizmê tu lawkê tu kesî miriye? Xişkê me tê min jî ew jî xêzê me tê min û aîleyê ve gî çûne ewna mirin gî mirin. Hemû aîle we çend kes çend kes? Çar qeçek xwe hebîn yek jî filitî law xwe tenê filitî. Dêk û bavik û sê qeçek xwe gî mirin. Pênc kes? Bi aîleya tu nêzîkî heşt kes miriye. Yek tenê jê ma sax ma. Yek tenê sax ma. Ji cîranê we çend kes miriye ji Eftaxê Cindirê? Wele Ebdo heye Ebdo Ezzet hew jî bes qêzi xwe jê ma û jinê xwe ma. Ê din hew jî qişkên dila xwe û qêzikê û bi xwe Ezzet bi xwe hew jî mir. Yanî hew jî rehmetî bîn. Ev foto storiya kameramanê Rûdawê Beyar Hekîm e li Efrînê li wê derê ev dîmen ji me re şandine. Ev çend roj in bi sedan kamyonên alîkariyan ji navçeyên cuda yên Bakurê Sûriyê ji bo Cindirêsa Rojavayê Kurdistanê hatine şandin. Lê li gorî welatiyan ew alîkariyê bi awayekî adil li ser xelkê nayê belavkirin. Jineke Kurd dibêje, Dema ku erdhej çêbû, Kurd û Ereb hemû bûne qurbanî bê cudahî. Lê alîkarî weke hev li ser wan nayê belavkirin. Jineke din ya Cindirêsê dibêje, Malên wan wêran bûne. Ew di tirêlan de dijîn. Çadir tenê li ser koçberên Ereb têne belavkirin û alîkarî ji bo Kurdan nayê dayîn. Erebekî hawîrde jî dibêje, Efrîn navçeyeke kurdî ye, lê alîkariyên ku ji bo Efrînê têne pêşkêşkirin nadin kurdan. Tenê li ser ereban ew alîkarî têne belavkirin. Li gorî amarên Encûmena Sivîl ya Cindirêsê heta niha 1012 kesan canê xwe ji dest dane û bêhtirî 4000 heta 5000 kes jî birîndar bûne. Ev Cindirêsa ser bi Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Li pişt van kavilên herifiyên erdhejê bi sedan çêrokên bi êş man. Welatiyên Kurd yên ku bê mal mayîn di vê sermayê de li derve dijîn. Serbarî ku hîn dilê xelkê vê navçeyê birîn e ku piraniya wan xweşewîstên xwe ji dest dane, niha êşeke din jî zêde bûye. Alîkarî jî nagihêje Kurdên vê deverê. Em kê di malê xwe kevin, em newêrin, em newêrin. Ki xêr vê zulmetiya, xêr vê ensuriya, xêr vê tefrîqa dikevê bi derê, ha? Ha? Xwedê vê bela ji milet re şand û dîsa yek xwe ji yekê re nekirin, ha? Wextê xwedê erd hezandî ku ev kurmanc ev ereb e, em gî yek in, em gî yek in, bes ka kî zanibê. Dengî me bila here gi dera, tişt nagîne miletî kurmanc. Dayikekê ku zarokên wê hene behsa wê yekê dike ku pêdiviyên sereke yên ji bo zarokekê pêwîst in nagihêjin wan. Ew dibêje ger bi vî awayî cudakarî têxin navbera Kurd û Ereban bila alîkarî neyên şandin. Em Cindirêsê ne. Seke malên me xera bûne em gi tilêra de ne. De em tê ji me re nadin me. Seke ê wana xeymika dibin. Em wana ve tim şer dikin. Ya bişînin ya kok ji me re meşînin. Qiçkin me hûr in. Vê hefa de ne. Vê şîr in. Em gi di nav hêrmêra de ne. Malên me el erdê ne. De em ji me re tên ê ji wan re tên. Ew na dibên ji dêrê re tên. Ê ew jî me me diqewtînin. Naka pere bela kirin nedan me. Ev pîr ma ez teştê kinca dişom dermanî kinca te ne bişom. Li gorî agahiyên ji aliyê Encûmena Xwecihî ya Cindirêsê ve hatîn belavkirin, di encama erdheja şeşê Sibatê de li navçeya Cindirêsê ku 115,000 nişteciyê xwe hebûn, 1012 kesan canê xwe ji dest dane. Çar ta 5000 kes jî birîndar bûne. Di vê erdhejê de 1110 avahiyan ziyan dîtine û 278 avahî bi tevahî roxiyane. Çalakvanek ji pêkhateya Ereb li Cindirêsê behsa cudakariya ku di dabeşkirina alîkariyan de tê kirin dike û daxwaz dike dadmendî û wekhevî di vî karê mirovî de hebe. Em ê gotineke rast derbarê Kurdan de bibêjin, birayên me yên Kurd ji dema ku erdhej çêbûye heta niha tiştek negihiştiye wan. Zevî zeviya Efrînê ya wan e. Zeviya Efrînê naskiriye ku zeviyeke Kurdî ye. Em hemû bira ne. Lê ji bo ez dîmen û gotinan rast bigihînim ku Xwedê jê razî be heta niha birayên me yên Kurd tiştek wernegirtiye. Ne kartonek, ne konek, ne jî tiştek. Lê deverên din hemûyan alîkarî wergirtine. Ya rast birayên me yên Kurd heta niha kesekî tiştek wernegirtiye. Li vê navçeya ku li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê herî zêde ji erdheja şeşê Sibatê ziyan dîtiye, bajarek wêranbûyî, çêrokên bêêş û xelkek bêçareyê li benda alîkariyeke dadperwerane maye.